Zanyar û Luqman Şebnem û şewq û rêhan Şebnem û şewq û rêhan Dengê çivîkan ayê. Ramin Zanyar û Luqman Şebnem û şewq û rêhan Şebnem û şewq û rêhan Dengê çivîkan ayê Dengê çivîkan ayê Pejna kulîlkan ayê Ewran mala xwe bar kir ji ber toz û belayê Dengê çivîkan ayê Pejna kulîlkan ayê Ewran mala xwe bar kir ji ber toz û belayê. Tarikatın bertabe Sitirkatın sitabe Sitirkatın sitabe Dengê çivîkan ayê Tarikatın bertabe Sitirkatın sitabe Sitirkatın sitabe Dengê çivîkan ayê Dengê çivîkan ayê Pejna kulîlkan ayê Ewran mala xwe bar kir ji ber toz û belayê Dengê çivîkan ayê Pejna kulîlkan ayê Ewran mala xwe bar kir ji ber toz û belayê. Sar ji hêlîna lal û sar Dengê çivîkan ayê Ji havêna bebuhar ji hêlîna lal û sar Ji hêlîna lal û sar Dengê çivîkan ayê Dengê çivîkan ayê Pejna kulîlkan ayê Ewran mala xwe bar kir ji ber toz û belayê Dengê çivîkan ayê Pejna kulîlkan ayê Ewran mala xwe bar kir ji ber toz û belayê. sax be. Maykê deng cem devê xwe got axivî tamam. Careke din tema şevanên hêja ê li me guhdarvan dikin. Silav û rêzê me ji bo we em dibêjin rewşa we înşallah heme baş bi û bi xêr û silamet bin. Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Rojhilatê Sûrî bi xêr û silamet bi. Careke din bi bernamakî nih, bi bernama Xemla Hunerê ji bajarê Berxwedêr Amûda Rengîn. Mêvanek îro jî wek ku em dibêjin te dît mêvanê me hem ciwan in, hem zarok in, hem pîr in, hem kal in, hem jin in. Ji xwe îro zarokekî gelekî balkêş û pîroz mêvanê xeleka bernama Xemla Hunerê ye. Ji bajarê Amûdê em jêr dibêjin Mihemed Omar e. Tu bi xêr û silamet hatî Mihemed. Xêra Xwedê li te be. Tu çawa yî, tu baş î? Baş im elhemdulillah. Malbat, bav, dê? Elhemdulillah tu sax. Rewşa te? Wallah elhemdulillah bi rewşa min jî baş tu sax. Mihemed tu karî hebikî xwe bide naskirin ji bo milet? Navê min Mihemed Omer e, ji bajarê Amûdê im, temenê min 13 ye. Xwendina te? Ez xwendin jî ez refa heşta. Her bijî. Û tu ana çi karî dike meselê mozîkê wana ez bawerim tu di aliyê hunerê de tu li tembûrê jî dixin maşallah ne? Belê. Ka kar xebatê xwe kare bêje ji milet re? Ez ez bi xwe li mal rûniştî me ez xwe fêrê tembûrê dikim û xwendin. Her bijî Mihemed. Ka ana ji xwe îro milet jî hemil te guhdar dike ha û bername zindî ye û her kes jî li te temaşe dike. Ji xwe zarokê me delal in ê wek we lazim in. Te çi stran hazir kiriye? Stran a Eşam Delalam. Hazir in Mihemed Ferîd. Gerek gerek em li gorî dilê Mihemed in. Îro Mihemed mêvanê delal e ha dizane? Sax. Şah delala min xalîs bê qusûra min Dinya ber destûra min Zû were husûra min Dengê keçk û sura min Wergerîne textê min Wergerîne textê min Xwe avadî bextê min Dayika min ji li sohbetê Bê evîn û muhbetê Bê evîn û muhbetê Wergerîne textê min Xwe avadî bextê min Dayika min ji li sohbetê Bê evîn û muhbetê Bê evîn û muhbetê Weşan delala min Xalîs bê qusûra min Dinya ber destûra min Zû were husûra min Dengê keçk û sura min Wergerîne textê min Wergerîne textê min Xwe avadî bextê min Dayika min ji li sohbetê Bê evîn û muhbetê Bê evîn û muhbetê. Wî deng û hestê te sax bin. Mihemed dengê te gelekî xweş e ha. Sax bi xwe. Te mijarê stranbêjî yan jî hunerê û yan jî em bêjin di sazê de kê piştgirtiya te girt? Yanî tu ji ku derê fêr bûyî çima te huner huner meselê wek zaroktî? Te hilbijart? Ew bi xwe li malê disira bavê min û cam dî got dengên xweş in, min şandin çand û huner ez fêrî tembûrê bûm û pê re jî stran jî min digotin û heya na wilo yanî fêrî tembûrê strana bûm. Tu dire çand û hunera horî li Amûdê. Mamoste te kî bû? Mamosteyê min ewel yek mamoste Amir bû, dawî ew derket tedî bû mamoste Rojîn. Ê tu dixwazî çi bike ana di pêşerojê de? Di pêşerojê de ez dixwazim yanî bibim hunermendek û ez strana bisirêm yanî. Û tu bibi xizmetkarê miletê xwe, gelê xwe. Her bijî Mihemed. Tu dixwazî here orkestra? Orkestra te dît ew jî beşek ji beşê huner e a giştî dinyayê. Yan jî dixwaze berhema berhemê te hebin stranê te yan qeydkirina strana tu stranekê ji xwe re qeyd bike bibe klîp ev tiştana di bala te de hene ya na? Ê belê wela ji xwe re klîpkê cihaz dikim heya serxim yanî. Belê. Te çi dî ji me re bêje? Nizanim milet dengê Mihemed diecibîne. Her kes te diecibîn Mihemed a. Di ka te çi ji me re bêje ana? Ew strana berî wê na, ew a kê bû tu zanî? Stranê got tu dibêji. Tu zanî got tu ê kê dibêji? Bi rastî wele yanî stran ez nizanim gelek ê kê nî ca ez hafiz dikim ji xwe re Strana yekem a got te got Feqê Teyra bû. Gerek a şêwaz stranê got tu bêjî gerek zanibi kîja hunermend e, navaroka stranê gerek tu hilbijêri yan jî gerek va tiştana tu fêr bi. Tamam? Tamam. De baş. Te çi hazir kir yana? A Evîn Xaçêrekek deng e. Ew strana kê ye? A. Tamam, kam guhdar bikin. Evîn xacîrêkek tenge lê botan keziyeke difire lê bîwara dilê min bûye kevokek li gabarê Evîn xaçirêkek tenge lê botan keziyeke difire lê bîwara dilê min bûye kevokek li gabarê Xwezî zimanê wê heba û bigota kê û kê pişta xwe spart ba zinara ev evîn wê min jî bibe goristanê. Konê penaberî pişta min û te heval Ewrê ça li ser berfê ya ku xezalek helal Nikarin pey dayikê dayê kolanê bê can Dayê li ser çiyaye çiyayê botan Konê penaberî pişta min û te heval Ewrê ça li ser berfê ya ku xezalek helal Nikarin pey dayikê dayê kolanê bê can Dayê li ser çiyaye çiyayê botan. Ewrê çek û dirêj dibe li Sêbînê Tasek ava spî vexwar ji dil û can Xwedê zane ev emr bi ser me de digirî Ewrê çek û dirêj dibe li Sêbînê Tasek ava spî vexwar ji dil û can Xwedê zane ev emr bi ser me de digirî. Nikar li pey dayikê dayê kolanê bêcan Dayikê li ser çiyaye çiyayê botan. Konê penaberiyê pişta min û te heval Ewrê ça li ser berfê ya ku xezalek helal Nikar li pey dayikê dayê kolanê bêcan Dayikê li ser çiyaye çiyayê botan. Wey deng û hestê te sax be. Mihemed walla dengê te xweş e. Hê? Te îro bername geş kiriye ha. Ekîpa muzîkê çawa ye Mihemed? Heya te ne? Her bijî. Mihemed yanî strana got te got ez ê stranekê qeyd bikim. Ew stran çî, navaroka wê çî, kesî dayî te ya na? Me got belkî car car na em te re alîkar bin em stranekê bidin te em ji te re qeyd bikin. Yanî stranê te hazir hene te qeyd bike. Bi rastî yanî hîna min hazir nekirî bes ez ser tê dişoxilim yanî gokişçiyê Ê tamam va tu di bernama me de yî em ê soz bidin em stranekê ji te re qeyd bikin. Baş e Mihemed. Tu tevlî koma zaroka bûyî yanî aliyê çandê de koma te dît komê zaroka jî hene li navenda hûrî baş ne tu tevlî wa bûyî tu alîkar bû wa re. Koma we li ser hev ya na? Koma me te dî me got ji bo açikê mamoste Rojîn te dî komek ji mar çêkiribû a zaroka. Belê. Ana mehrecana zaroka ez bawerim serê mehê û şûn di wê dest pê bike. Belê. Hûn ê tevlî bibin ya na? Ê welle bi rastî hîna yanî çilo ez ez nemadirim te dî mamoste Rojîn jî terk kirî çand û huner nemadire bi Carna gi mesel tişt muqabile çêdibin ban me dikin em dirin. Helbetê lê derê heger mamoste Rojîn silav û rêzê me jê re heger terk kiribe gerek tu jî tu karê xwe berdewam bike. Belê ez ê Çima gerek tu di xeta hunerê de te hilbijartî gerek tu berdewam bike ne? Tamam. Yanî gerek tu li navendê tu çûn û hatinê te hebe û her kes Mihemed nas bike û her kes jî maşallah tu li tembûrê jî dixe tembûra te jî xweş e û tu alîkariya hevalê xwe jî bike ne tu li kêleka hevalê xwe jî bike. Tamam. Belê. Te çi hazir kirî? Hemî li dengê te guhdar. Miletê me hemî li dixwazin Mihemed guhdar bin. Te hazir î bo stran? Belê. Kîja stran te hazir kirî? Ma rojekê nayê bîra te. Kêfa milet ji te re hatî ber vê yekê. Tamam. Ma rojekî nayêm bîra te, ma şevekî ez nayêm xewna te, rengê min nayê ber çavên te, te zû ez ji bîr kirim yarê. Ma rojekî nayêm bîra te, ma şevekî ez nayêm xewna te, rengê min nayê ber çavên te, te zû ez ji bîr kirim yarê. Bi naziya te ez xapandim, dewr û çerx lê doram lêrandin, gelekî sir ji bo te barandin, te rokê dil xweş nekir yarê. Bi naziya te ez xapandim, dewr û çerx lê doram lêrandin, Gelekî sir ji bo te barandin, te rokê dil xweş nekir yarê. Ev demeke min tu nediye, gelkî min bêriya te kiriye. Çav qurmîn li devîriya, ji xewn û xeyal û hêviya. Ev demeke min tu nediye, gelkî min bêriya te kiriye. Çav qurmîn li devîriya, ji xewn û xeyal û hêviya. Te çi eceb ev stran hilbijartî? Li gorî dengê te ye ev stran ya na? Belê. Te li gorî dengê xwe dît heta got ev stran got? Belê. Ê temam Hemed, em ê tiştekî li vê derê ji te re bêjin. Ana me sê tişt me da ber te, bes gerek tu jî bi wek ku dibêji tu bi erkê xwe re bi ha. Belê. Tu xwedî destpêkê li hunera xwe xwedî derkevî yek. A duyemîn li kar xebatê navenda hewrî hevalê xwe kom bik li dora xwe bi war alîkar em ê jî heta em ê hewl bidin em jî wek te dît cara yekem ez bawerim ne tu tê bernameyê ragihandinê xemla hunerê bi taybet bernamê cara yekem tu tê tu tevlî radya bûyî tiştekî berî ew Na carek dijî ez hatim bes bi komê re ez hatim bi hevalê xwe re ez hatim. Tu hat bernama xemla hunerê gelekî baş bû. Tu xwedî li xwe derkev destpêkê û li navenda xwe zarokê hawirdor xwe em jî em soz didin vayî pêşiya di ragihandinê dinya alemê em li te jî xwedî derkevin. Hem di mijarê hunerî de hem di mijarê stranê de hem di mijarê klîpê de hem di mijarê perwerdê de Tu dibê çi? Tamam e? Belê saeta we xweş be. Her bijî. Hemed rengê te tu stranê gelerî dibêjî ya na? Stranê folklor. Bi rastî hafiz nekirine yê folklor. A Hemed Şêxo min yek hafiz kiri a dinya bû bihar. Ka bê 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 ew strman bê bê tenê qetekê bêjî. Dinya bû buhar, xwe nava te xwar. Dinya bû buhar, xwe nava te xwar. Li ser giya û gur cejna dost û yar. Li ser giya û gur cejna dost û yar. Me hate ba min şeng û zeriya min. Me hate ba min şeng û zeriya min. Agir berda dilê min yara min ew bû. Agir berda dilê min yara min ew bû. Pestê te sawa te stranek rehmetiyê hunermend Mihemed Şêxo jî got. Ti bernameyê çawa dibînî? Xweş derbas dibe ya na? Belê xweş. Xweş e. Tu ne heyecanlî yî? Na. Katê ana ca tê derfetê bidim em stranekê bêjin ya? Adî bêj. Hê? Tu bixwaze ez te bêjin. Ez barim te ez bernekirî em nikarin. Ka em carekê hebkî reheta xwe bistîn, qirka xwe wilo zelal bik. Tamam. Em ê stranekê bêjin ca em ber bi dawiya bernameyê dirin. Tamam. Û strana dawî jî em ê bidin te Mihemed. Baş? Tamam. Tamam. Ji te peve yarey Min ne kesek ya Ji te peve yarey Min ne kesek yar Peyman al bağa. Soza mel gulnar Civiya me ji bo te Mata te bernade. Peyman al bağa. Soza mel gulnar Civiya me ji bo te Lata te bernade. Zirav zerokê hêlîna dilê min Canê cana min tu sebra dilê min Zirav zerokê hêlîna dilê min Canê cana min sebra dilê min Hey canê cana min sebra dilê min. Şuşa dil şikestî bernadim axa te Jiyana min tu wê canê cana min Şuşa dil şikestî bernadim axa te Jiyana min tu wê canê cana min Jiyana min tu wê canê cana min Zirav zerokê hêlîna dilê min Canê cana min sebra dilê min Zirav zerokê hêlîna dilê min Sebra min bêtenayê canê cana min Hey sebra min bêtenayê canê cana min Hey sebra min bêtenayê canê cana min Dîsa tu bi xêr hatî Mihemed. Yên xal seçava. Baş der bername baş der heta na tamam yanî tu ne heyecanlî ne dîsa em dubare dikin gotinê xwe baş qurban. Îca ana ka em bi dawiya bernamê dirin heyran. Tu dixwazî ji bo hevalê xwenî zarok bi taybet tu dixwazî çi bêjî? Yanî hestê xwe tu karibîn ser ziman ji bo zaroka em dixwazin em bên gel hev, em perwerda hunerê bibin, em xwe fêrî muzîkê bikin, em xwedî li çanda xwe derkevin, xwedî Belê. Di ka ja bera li te guhdar bikin, bera li dengê li dengê Mihemed wilo xweş gerek ji hestê Mihemed jî her kes li Mihemed guhdar dike. Belê yanî wek te got yanî çi kesî ku hunera wî hebî yanî bera bera xwe ser bişecîne û derxe dengê xwe yanî be. Her bijî. Ana em ê vê derê xatir ji miletê xwe bixwazin qurban. Tamam. Û em ê bi strana te jî bi dawî bikin. Baş Mihemed? Li vê derê berî ku em xatir bixwazin spasî ji bo ekîpa muzîkê Mihemed Mihemed Ferîd, spasî ji bo montaj Baran, spasî ji bo kontrol Mistefa. Hetanî bernamakî di bi xemla hunerê bimînin di xêr û xweşiyê de ana hûn û Mihemedê Delal, Delalî Xûnşêrînî Çavreş Esmer, dengê xweş û ekîpa muzîkê. Heyde şeva bimîne xweş. Zindana Diyarbekir em ê bişkînin, wan girtiyan em ê derxînin. Zindana Diyarbekir em ê bişkînin, wan girtiyan em ê derxînin. Wan girtiyan em ê derxînin, wan girtiyan em ê derxînin. Bajarê Amedê ew bajarê me, tê de girtîne xwişk û birayên me. Bajarê Amedê ew bajarê me, tê de girtîne xwişk û birayên me. Çima girtîne xwişk û birayên me? Çima girtîne xwişk û birayên me? Agirê bilind dibe bijî Kurdistan, bajarê Kurdan hepsa faşistan. Agirê bilind dibe bijî Kurdistan, bajarê Kurdan hepsa faşistan. Bajarê Kurdan hepsa faşistan. Bajarê Kurdan hepsa faşistan.